Çiftê Musa ye birine hevale. Ma min çi kiriye bi te te xwedalî. Evîn çiftê Musa ye birine hevale. Ma min çi kiriye bi te te xwedalî. Carek li min dinire dilim dinalî. Rojek bi min xweş tune tim bi vî halî. Carek li min dinire dilim dinalî. Rojek bi min xweş tune tim bi vî halî. Denya bi min ne xweş e, ji ber ku bextê min reş e. Weka dera hilweş e, bemrê delalî. Denya bi min ne xweş e, ji ber ku bextê min reş e. Weka dera hilweş e, bemrê delalî. Evînika destê xwe bemrê xwe dayî, hêjî bidin dilê xwe mir hesretayî. Evînika destê xwe bemrê xwe dayî, têjî bidin dilê xwe mir hesret mayî. Carek li min binêre dilim dinalî, rojek bi min xweş tune tim bi vî halî. Denya bi min ne xweş e, ji ber ku bextê min reş e, weka dera hilweş e, bemrê delalî. Denya bi min ne xweş e, ji ber ku bextê min reş e, weka dera hilweş e, bemrê delalî. Emrê delalî, emrê delalî, emrê delalî, emrê delalî. Êvar baş, dem baş. Hûn bi xêr hatin. Bînerên hêja Tembûra Mîtrayê piştê demekî ji bo min dirêj em dîsa digel hev in û gelek spas dikim ku hûn bi me re ne. Du sê tebîniyê min henin bi rastî. Pêşî sersalê pîroz dikim ji bo me hemûyan û hêvîdar im ku gavekî em bêjin gavekî nêzîktirin ji bo ku rizgarbûna serxwebûna Kurdistanê em pêş de biçin ne ku paş de. Û wek din mixabinek heye ku mamosteyek me pir bi hêja Zara Muhemedî ku hat zindankirin û jê re 5 sal zindankirin hatiye pêşwazî û em pêranin ew ne tenê ye. Bijî zimanê Kurdî, bijî Zara Muhemedî. Belê, wek din mêvanek me gelek gelek hêja heye, pir jêrhatî ye. Em ê wî peytir nas bikin digel hev, zêdetir nas bikin. Em xêrhatin bikin. Ferman. Çîçek can, tu bi xêr hatî. Çîçek Tekdemir bi navê Kulîlka Heskefê jî tê naskirin. Bi xêr hatî. Deng? Ez bawerim deng tê, deng tê anha. Hat. Belê ez jî gelekî kêfxweş im ku îro li gel te me, li gel hemû hezkiriyên xwe ne. Ez kêfxweş im, hêvî dikim tu baş î û doh sersal bû, me sersalê coşeke mezin li Batmanê pîroz kir. Ez bawerim îro enerjiya wê jî heye wisa. Em ê biteyisînin hezkiriyê xwe jî. Sersala we hemiyan pîroz dikim û hêvî dikim ku em ê şeveke xweş bi hev re derbas bikin. Bêguman, qet gumana min tune ku em ê şevekê xweş derbas bikin. Carek din jî bi xêr hatî û ez dizanim ku tu her çend enerjî hebe dîsa jî gava mirov çalak bibe hinek westiyandin jî heye lê gelek gelek spas dikim ku tu te wext da ku tu beşdar bî. Belê ez niha dixwazim ji te bipirsim. Ez ji te re bêjim çîçek yan kulîlka hezkir? Çawa ji dilê te were yani ya rastî ez hîn bûme çîçek jî kulîlk jî çawa bixwazî tu wisa dikarî bibî. Baş e. Ez ji te re bêjim kulîlk. Çîçek jî çî xweş e. Ez ji te re bêjim kulîlk. Kulîlk em dixwazin tu hinek behsa xwe bikî. Ka tu li kî hatî dinê? Tu li kî dijî? Fermo. Belê. Ez bi eslê xwe ji Heskîfê me ji xwe navê min Kulîlka Heskîfê jî ji wir tê û Edenê ji dayîk bûme û anha jî li Batmanê dijî. Wisa jiyaneke malbata min ê bi rastî ya rastî hemû Kurdan wisa ye bi koçberî derbas bûye. Bêje ev. 20 sal e jî em li Batmanê dijîn. 20 sal in li Batmanê lê tu ne ji Batmanê yî. Belê em ji Batmanê erê yanî ê ku dipirsin em divê ne ji Batmanê em ji Heskîfê gundê Heskîfê Reşiyê ne bi eslê xwe. Lê 20 sala jî em navendê dijîn. Serçavê min. Kofiya te jî pir xweşik e bi rastî. Ez ê wî ji gava hatim li wir. Serçavê xwe. Kulî can em dest pê bikin stranekî zindî ji te guhdar bikin. Baş e. Belê çêdibe. Çêdibe. Erbana min jî pêdiriye, tembûra min jî. Belê, tu saz jî tembûr jî lê dixî û erbanê jî lê dixî, tu kêfa xwe yê kîjan dest dikî fermo. Dilim daxa sor li sere Heya sibê roj tê dere Dilim daxa sor li sere Heya sibê roj tê dere Yarê ji xewê rava were Li min nîne sebr û sekan, li min nîne sebr û hedar. Yarê ji xewê rava were, li min nîne sebr û sekan, li min nîne sebr û hedar. Horiya dilê jarî ez ê ji te re bêjim yarî Horiya dilê jarî ez ê ji te re bêjim yarî Heyran dimam hezar carî Te dil kiriye gel bigirî, te dil kiriye gel bigirî. Heyran dimam hezarî carî, te dil kiriye gel bigirî, te dil kiriye gel bigirî. Em ê vexwin vê şerbetê, em ê bikin vê sohbetê. Em ê vexwin vê şerbetê, em ê bikin vê sohbetê. Min dûr neçe yek saetê. Horî tu ye li cinnetê, horî tu ye li cinnetê. Min dûr neçe yek saetê, horî tu ye li cinnetê, horî tu ye li cinnetê. Her bijî, her bijî Kulîk can. Dest xweş û deng xweş. Kulîk can niha ez dixwazim ku tu behsa hinek xebatê xwe bikî. Ez dizanim ku bi rastî tu pir jêrhatî û gelek di nav hunerê de yî, çandê de yî. Ez dixwazim ku em digel hev ez û bêner ji te bihîzin ka tu te çawa dest pê kir, te çi kir, tu çi dikî? Fermo. Belê. Min li 2030 ya rastî navenda çandê nas kir. Naskirina min jî gelekî wisa hinekî komedî jî bû ya rastî hinekî trajî komedî bû ez bibêjim. Em zarok bûn tedî wê demê band hebûn me jî dixwest dengê xwe li wan qeyd bikin ku em ji xwe re stranan bibêjin. Ê ji me re mîkrofonek lazim bû. Me jî berê xwe da navenda çandê me got li Batmanê ciyek heye em berê xwe bidinê em ê here mîkrofonek ji wan bixwazin em ê dengê xwe qeyd bikin em ê jî ji xwe re albûmek çêbikin. Kasetek em ê çêbikin. Ji dema ku ez çûm ji min pirsîn gotin wisa çênabê ev karê hunerê bi rastî jî zehmet e ne tenê bi mîkrofonekê ye. Wê mîkrofonê îro berê min da vê derê bi rastî jî. Êja min dest bi muzîkê kir, min dest bi şanoyê kir. Ya rastî ê ku ji min dipirsin dibêjin nav karê hunerê de tu çi karî dikî ez dibêjim bi eslê xwe ez şanoger im. Ji ber ku şano li gorî min piyê çand û hunerê ye û ez xwe di şanoyê de bêhtir îfade dikim. Yanî min xwe di nav şano de dît. Lê bi wê ve girêdayî şanoger ji xwe hûn dizanin hem karê muzîkê jî gere bikin ji diyafram e, ez bibêjim rîtîm e, deng e û ji bilî wê jî karê pêşkêşvaniyê jî dikim, hez dikim. Yanî huner yanî hevalek me hebû digot digot kulîlk ji bo hunerê hatiye afirandin. Yanî bi rastî ji peyveke gelekî wisa giranbiha ye jî lê ez xwe wisa hîs dikim. Yanî ez dibêjim ku ev salê min ê ku zarokatî min bi hunerê ê ku dest pê nekirî jî min digot xwezî zûtir min dest pê kira. Baş e ku em çand û hunera xwe mezin bûn. Bêje 18 19 sal çêbûn. Şano, muzîk, pêşkêşvanî û warê çand û hunerê de tu çi bibêjî? Mesela min gelek projeyan de cî girt, orkestra Heskîf hebû, rêzefîlmê me yê yekemîn Kurdî Ax û Jiyan hebû, me li Amedê dikişand. Du sala me wê projê de min cî girt. Me yekem car şano kurtelîstik birin gund û kolanên ez bibêjim Botanê, Amedê, Batmanê gelek gelek ciya. Yani ez kêfxweş im ku di gelek projeyên yekemîn de min cî girtiye wek çîçek, wek kulîlk û anha jî ez karê xwe berdewam dikim hem şano em do sersalê de jî koma xwe şano derketin. Hem şano muzîk bi hev re dikim. Koma me erbanê jî heye. Devjenên Heskîfê di heb xwişkê min jî hene. Ew jî hem şano gerin hem jî stranbêjin. Em bi hev re jî dixebitin û em di koman re proje ku hebin em dixebitin. Wisa. Pir baş e. Yani ez dibihîzim ku ev destpêkirina te û hestên te û xwestinên te de jî malbat piştgirî digire. Yani malbat rast e wek her malbatê Kurd ez bibêjim civaka me mixabin. Civakeke em çiqasî jî bibêjin di aliyê ew ê de demê ku me nû dest pê kirîbû gelek gelekî tengasî zehmetî hebûn lê dayika min her tim li pişt me bû. Ji ber ku kalkê min tembûrvanekî pir pir hêja bû. Dibê dema ku çûye hecê û hatiye tobe kiriye dev jê berdaye. Digo ciwanê gund, keçikê gund teva dihat li ver tembûra wî govend girê didan. Bi rastî ji ber ku diya min malbateke gel digo gund gelek gelek kesên mesela ez bêjim malbatên ne misilman jî bane mesela dihatin digo xwe li mala me digirtin. Ji ber ku dayika min ji malbateke wisa bûye erê ji gelek olan re, ji gelek hunera re, çanda re ji biçûkayî ve fêr bûye ê ji wê jî her tim rêz digirt. Mesela vêga ê me jî ji gelek olan, ji gelek çand û huneran hevalê min hene yanî kesê ku em bi hev re dixebitin hene ev jî ji ber dayika min tê û bavê min jî dengê wî xweş e ew jî dem bi dem stranan distirê yanî mala wan ava her dika jî bi rastî gelek gelekî piştevaniya me kirin. Pir baş e, pir baş e û pir girîng e bi rastî. Belê, pirsên min hêj henin lê em dixwazin dîsa guhdarî stranekê bikin. Dibe? Belê ser serê xwe em ê stranekê jî bi erbanê erbanê jî hûn dizanin yanî di çanda me de ciyê wê gelek gelek girîng e û her wiha ji bo malbata me jî pir pir girîng e. Êja min ji ber ku ritîmê jî lê xistibû ez ketibûm girtîgehê jî ji ber min ritîmê lê dabû belê belê 2009 de êja ji ber wê yekê tiştî ku ez derketim jî min hîn bêhtir wisa bi erbanê re ez bûm yek yanî ez û erbane kulîlk û erbane hîn bêhtir bûm yek. Ez ê vê strana xwe jî diyarî hemû temaşevanên Çarpel TV, Çarpel Medya û ji bo te û ji bo hemû hezkiriyên me bila biçe. Min dil kir tu lêlê min dil kir da dilê min bûye kaniya kul û dil da min dil kir tu lêlê min dil kir da dilê min bûye kaniya kul û dil da te soz dida min te xapandim te xapandim nizanim bu cara çenda bu cara çenda bese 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 Ez ne poşmanim be soz û peymanim ne tî nizanî çi serê te çi serê te bese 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 keçê biberde Rajin sa Kurt û Kurmancî ji bo hemiyan ji bo hemû hezkiriyên me biçe. Gelek spas, dest xweş, dest xweş Kulîlk can. Kulîlk can, tu te got ku tu stranbêjiyê gelek hez dikî û lewra ez dixwazim wisa bipirsim tu tu kîjan hunermendan guhdar dikî yan kîjan hunermend tesîr li te dikin? Belê ya rastî Eyşeşan hem çîroka wê pir balkêş bû yanî tenê bi rastî ez her tim vêya dibêjim huner. Êşek e yanî tu wê êşa xwe tu nikarî bidê der, tu bi hunerê hîn bêhtir dikarî bidê der. Mesela wext bi wext em jî gelek hevalên min ji min re dibêjin Çîçek tu her tim pozîtîf î, me qet nedîtiye tu xemgîn î an çawa. Belê em jî mesela hêstiyar dibin û ji ber ku ez bi rastî jî jineke pir pir hêstiyar im, ez digirîm jî lê ew çi ye ez hemû wê ez bibêjim êşa xwe bi stranan didim der an jî bi hunera xwe bi rastî didim der. Êja ji ber wê yekê jî Eyşe Şan hem ez wê wek mînak jî ji bo xwe dibînim hem hunermendek Kurd hem jî hunermendeke jin Eyşe Şan ji bo min bi rastî jî ciyê wê cuda ye ez gelekî ji kesayetiya wê hez dikim û piştî wê jî Mihemed Şêxo hem ji ber ku sînor te dî navbera me de sînor hebû em li Midyadê gelekî mane dayika min bavê min ji dengê Mihemed Şêxo pir hez dikirin heta navê xwişka min jî Nesrîn e navê hevala Mihemed Şêxo lê kirine strana wî Nesrîn hebû em pir jê hez dikin herî zêde va her du hunermenda bi rastî bandorê pir pir mezin li min kirin min ji ber ku min cara yekemîn dengê wan bihîst lê piştî wê jî hunermendê radyoya Erîvanê hemiyan jî pir hez dikim û wekî din jî gelek gelek hunermendê ku meriv riya wan de biçê wan ji xwe re mînak bigirê helbet hene. Belê, belê. Navê meta min jî Nesrîn e ku ez dizanim ku hîn baş hevdu nas dikin. Dê ji bo Belê belê hevala min e. Erê. Dê ji bo sedem û xatirê ji bo hemî Nesrînan em Nesrîn ji te guhdar bikin. Belê serçavê xwe ez bawer im ew jî anha li me temaşe dike ji bo hemû Nesrînan. Belê li vir e. Erê. Nesrîna min a hêja û ji bo xwişka min jî ji bo hevala min a xweşî hemû Nesrînan bila strana me were. Servo. Dema min tu dîtî Nesrîn her du çavên te reş digirîn. Dema min tu dîtî Nesrîn her du çavên te reş digirîn. Ewan çavan digote min careke din tu şîn nabî. Cerg û dilêm ev dihelî. Ewan çavan digote min careke din tu şîn nabî. Cerg û dilêm ev dihelî. Nesrîn xwezî te bibînim, tu şîn bibî careka din. Nesrîn xwezî te bibînim, tu şîn bibî careka din. Heyfa min tê Nesrîn weriya, rondik çavan tevda giriya. Ewan çavan naliya. Heyfa min tê Nesrîn weriya, rondik çavan tevda bariya. Ewan çavan naliya. Her bijî, her bijî, deng xweş, bijî bijî. Belê, Kulîk can, te got ez pêşkêşvanî jî dikim. Wek çawa bernameyên Min di televîzyon hebû li Batmanê Canlar TV piştî wê jî Kanal C min heftiyê 5 roja rojê 3 saeta bernama muzîkê bû lê ne tenê muzîk çand û huner min hunermenda tanî ne tenê ji aliyê ji ber ku min goya ez gelek beşan ve mijûl im min nivîskar jî tanîn mesela nivîskarê ku gelek karê hêja dikin bi rastî jî lê kes wan nas nake nizane ji ber ku mixabin ev populîzm an jî ev jiyana popîler tiştek wisa ye ku kesê herî navdar kî bê her tim xwe li wî digirin ê ji ez li dijî vî ye bû min got çima kesê ku bi rastî jî serkeftî ne lê navê wan tune ye gere werin naskirin min li wan digeriya min digot kerem kin werim hûn jî bibin mêvanê min bi rastî jî bernama min hinekî wisa bû yanî kesê navdar jî min tanî ji ber ku kî dihate Batmanê lê wekî din jî min wa dawet kir dihatin heftiyê 5 roja bû bername bi rastî jî navnetewî dihate temaşekirin pir jî hate hezkirin lê Piştî ku freqans firotin mixabin wisa ma min jî karê xwe li ser medya civakî çêkir. Yanî wê demê jî pandemî dest pê kir. Bêje min salek du sala wisa hem ji bo moral motîvasyonê jî ji ber ku temaşevanan jî dixwest. Her tim dinivîsandin digotin Çîçek an Çîçek abla xwişka kulîlk tu çima bername çênakî em hez dikin civata te an jî bernama te temaşe bikin. Êja min salek du sala wisa kir piştî wê jî min berê xwe da Mêrdînê ez anha du sala li wê derê jî ez bi karê Sûryaniya em dikin. Em Sûryaniya re dixebitin. Ji ber wê yekê min hinekî navber daye ji ber ku enerjiya te çiqas jî zêde vê têra tişna nake. Min navber daye lê dîsa mesela bernameyên mezin çêbibin, konser, festîval tiştên wisa de ê ku ez jî bixwazibim ez pêşkêşvaniyê hez dikim yanî. Pir baş e. Lê te got em digel Sûryaniyan kar dikin min wiya têne Belê. Suryanî televîzyoneke wan heye li ez ne şaş bim li Amerîkayê, radyoya wan heye li Mêrdînê, Alef FM. Êja li wê derê rêzefilîm bin, belgefilîm bin, karê xwe, hunera xwe 54, 53 zimanan wergerê dikin. Îngilîzî dikişînin. Ev du sala jî dest bi karê kurmancî û soranî û farsî kirine. Karê wan ê kurdî jî em dikin. Wisa yanî bi rastî jî hem kêfxweşî jî em çûn lê xebatekê baş e yanî hem ji bo kurdî hem ji bo me hem jî ji bo wan pir baş e. Pir baş e. Kulîlk te ez tu jî dizanî ez jî dizanim mixabinekê mezin heye ku li Bakurê de kurdî pir têk çûye. Te çawa xwe parastiye, tu çawa xwe diparêzî? Ez pîroz dikim te. Em car bêjim te tu wisa bi herêmî diaxifî ku ku mirov bi rastî jî dibîne ku tu perwerde bî bi awayekî mal de jî be, derve jî be, bi awayekî lê tu çawa diparêzî ew parastin pir girîng e. Erê min dîtiye car carna şopînerên te tirkî dinivîsînin, tu jî tirkî bersîv dikî qet xweşa min jî naçe lê dîsa jî te parastiye. Pîroz dikim rastî. Sabi spas. Ya berî her tiştê mesela îro jî min heypeyvînek da ji bo te dî 21 mehê dibistanan gere zimanê Kurdî ez bibêjim wek werê wek hilbijartin wek kampanyayekê hatiye lidarxistin. Ya rastî mesela ev ya bi rastî meriv pê xemgîn jî dibe tê bêje çima yani ziman zimanê me ye ji xwe divê ku mesela şûna vê çima meriv kampanyaya li dar bixin ku bêje tu jî tevlî bibe ez jî tevlî ez tevlî dibim na ji xwe em ê tevlî bibin gere em bikin. Yani îro li wê derê jî got ya rastî êja em berî her tiştî em Kurd in û her netew her ez bibêjim gel jî bi rastî bi zimanê xwe ye. Ji ber ku ziman her herê em ê çanda çi bikin mesela yan jî tu bixwazî kesekî nas bikî tu pêşî silavekê diyê tu lê dimeyizênê bi kîjan zimanê dipeyîve tu dibêjî he ev ya filankes e Îngilîz e Fransiz e an jî netewek din e. Kurd jî wisa em Kurd in berî her tiştî û bi rastî jî çanda me di van ez bibêjim axê Mezopotamyayê de weke yên hemû çand pîroz in helbet lê gelek gelek çandê biyanî ye hatiye ji van axa sûd wergirtiye birine mesela em hay ji van jî hene birine li gorî xwe şîrove kirine mesela tu baş tir belkî tu jî dizanî tu têgihîştê ji ber ku tu jî nav wan de yî tu dibînê jî hatine mesela ji vê derê ez bêjim çanda me birine li gorî xwe şîrove kirine an jî wekî din yan jî ev ya dewlemendiyeke meriv dikarê helbet ji ev sûd wergirê wekî din Lê bi rastî jî zimanê me gere meriv lê xwedî derkeve û ez jî yanî ne ku kesek bibêje an jî mesela carna hevalê min an jî derdora min ji min re dibêjin Kurdiya te pir xweş e em te pîroz dikin bi rastî jî kêfa min nayê ez aciz dibim tê bêjî çima temaşevanê me bêjin çima ji ber ku ez dibêjim zimanê me ji xwe xweş e tenê çi ye em ji ber ku pratîk nakin wisa maye pêş te neketiye ê çima nebe mesela demekê hebû Hevalê me mesela ez bêjim kî dihat dixwest heypeyvînekê bike digo Kurdiya çîçek xweş e bira ew herê digo Kurdiya wê xweş e Kurdiya ê min jî rojekê ez aciz bûm got mesela çima her tim ez bira Kurdiya xwe ew jî pêş bixin yanî çima her tim ez yanî çima ez mixabin carna tiştê miştê wisa jî hene lê bi rastî jî ev ya pirsgirêkeke girîng e gere em bi her awayî her kes ji xwe dest pê bike yanî bi min tenê jî nabe bi rastî ji ber ku ez tenê jî nikarim an jî bi te tenê jî nabe dibêje ya yek yeke dido palûteke gere bi tevahî bê hinekî. Belê ez digel te me û ez jî ji vî tiştê gelek aciz im ku mirov ji kurdekî re bêje çiqas kurdiya te xweş e. Ji xwe divê xweş bibe, ji xwe divê bibe. Lewra ji xwe min vî nîqaşê jî berdaye ne ku fêrbûna kurdî lê pêşvebirina kurdî divê êdî hebe. Yanî em kurd divê em hemû jî kurdî bizanin. Lê mixabin rewşa bakur bi rastî jî rewşekî ne baş de ye. Lê divê em kurdên li vir ku dijîn derveyî welat û hûn ku li welat dijîn divê em. Bi rastî jî destê hev bigirin ew kesên ku dixwazin, ew naxwazin ku nikarin mirov fêr bike. Ew kesên ku naxwazin divê ji dil de hebe, divê ji zimanê xwe ji dil de hez bike û yekem car jî ji dayikê dest pê dike ku tu ji zimanê xwe hez nekî, bi rastî jî tu dayika xwe jî hez nakî. Tiştekî wisa ye li gor min. Belê belê. Bi rastî jî mijarekî gelek giring e û mirov dikare bi saetan serê biaxife û giringtirîn em bêjin haleke ji bo min wek Kurd. Lê em bîneran bi dengê te dîsa bihîzin lê em vîdeoyekî parve bikin ku te vîdeoyekî ji me re şandiye te pir li wir xweş gotiye em ê ay gewrê guhdar bikin. Ferm. Carkem ji xwe digewrek çavê wê reşî bele Xwe berda nav dilê min min jê hez kirî gelek Carkem ji xwe digewrek çavê wê reşî belek Ay gewrê ay gewrê ay gewrê ay gewrê ay gewrê lê gewra min Carkê min ji xwe digewrek Çavê wê reşî belek Xwe berda nav dilê min Min jê hez kirî gelek Ay gewrê ay gewrê lê gewra min Hat bîra min bir hûça lêv û diranê li hev. Bejn û bala tê zira porê tarî weke şev. Ay gewrê, ay gewrê, ay gewrê, ay gewrê. Ay gewrê lê gewra min Hat bîra min bir hûça Lêv û diranê li hev Bejn û bala tê zira Porê tarî weke şev Ay gewrê, ay gewrê lê gewra min. Gelek gelek xweş bû. Tu dixwazî biçekî qala vî klîbê bikî ka çawa li kû kengê? Belê serçava. Ya rastiya vêya ne ku wek klîb mala wê ava hevalekî me heye Bîlal Rojava. Em çûbûn Amedê û sal Amedê kişand ez silav û rêzê xwe jê re dişînim û her wiha dîmenên ku wî jî kişandibûn ew ji ji hunerê hez dike, ji hunermendan hez dike, alîkariya wan dike û ya din jî Jin TV bername çêkiribû min re, dîmenên ji wê derê ji wê derê birine wî amade kiriye. Wek min gotibû Mihemed Şêxo bi rastî jî ciyê wî cuda ye. Ev strana wî ya Aygewrê jî wisa wextê meriv distrê jî gelekî hêstiyar dibe, wextê guhdarî jî dike dibêje wisa parçeyek ji kezeba meriv diçe ewqasî ku wêje, hest pir pir xweş e nizam yanî Gelek cara mesela wextê ez strana bi rastî jî distrêm ez wisa ji xwe re hêstiyar dibim ez jî digirîm. Yani heta ku ez wan strana rûdinênim ji ber ku meriv yani wan hesta gere bijî yani ji xwe huner bi xwe jî ew e tu bijî û bidê jiyankirin. Êja ez jî hêvî dikim ku ez dikarim bidim jiyankirin ji ber ku bi rastî jî ez hîs dikim yani ez dijîm wan. Êja saeta te jî xweş be ez jî kêfxweş bûm wisa meriv wextê bi hev re temaşe kir. Bijî, bijî. Niha bînerên me gelek şîroveyên xweş dikin bi rastî. Ez mixabin yek û yek nikarim bixwînim. Lê gava din bînerek me gelek peyamekî dirêj şandibû ez dixwazim wî ya bixwînim û Astîka Qadir li vir e. Belê em silav û rêzên xwe yên ger jê re dişînim. Bi rastî jî ew ji bo hunera me, ji bo hunerê hêjayê. Gelek û nivîsandiye du xezalên çiyayên Kurdistanî. Qurbana te Aslîk. Bijî. Em silavê xwe yê germ dişînin. Te her hebî. Erê. Wek din dîsa jî bêjim ku bînerên me xwestekek stranekî bike yan pirsek bike bila bifermin. Aha bavê Mehmûd nivîsandiye. Dixwazî tu bixwîne yan jî ez dikarim bixwînim? Na na bixwîne na na kerem ket bixwîne. Ez spasdarê jina Kurd dikim hûn bi hemû derfet ji destê we tê hûn dikin, hûn xwe azad dikin bi hemû renga bi çand, huner û flokra Folklor. Bi rêya nivîskî hûn pêk tînin, diyarî gelê xwe Kurd dikin. Ez we spas dikim hûn bigihîjin daxwaz û armanca xwe gelê xwe, hûn ciyekî xwe taybet bigirin nav netewê xwe silax ji ber Kurdê Efrîn ez diyarî dikim ji Elmanyayê spas. Em jî spasdarê kekê bavê Mehmûd in. Bijî. Em silavê xwe germ dişînin bo Efrînê jî bo hemû temaşevanên me û nehre hebin. Bêguman, bêguman, Kulîl can, ez dizanim ku tu ne ku tenê kurmancî, zaraveyê kurmancî dibêjî, tu bi soranî jî dibêjî, bawer im bi dimilkî jî dibêjî. Yani ya rastî dimilkî ez çawa bêjim wek fikir fikrê min de heye ez dimilkî jî û farsî jî vêga dixebitim ser wan li hê min sererast nekiriye soranî ev bû du sal sê sal ez distirêm ji ber ku zanî çima mesela kurdê me yî ez bêjim rojhilat an jî ê başûr an ê rojava bi her awayî dizanin lê bi rastî cem me ew piskirêk ew kêmasî heye dema ku dibihîzin wisa tenê guhdarî dikin lê heta niha kêm kêm ez bêjim hunermend distirên. Min jî min got bira hez bikin, bira zanibin stranê bi vî rengî jî hene ji ber ku ev ya hemî zimanê me ye bi rastî jî devoka me û her wiha ez bêjim ew ê girîng e. Min jî xwest straneke soranî û bi rastî gelekî jî hate hezkirin. Mesela ez kêfxweş im vê ya wê rojê hevalekî hunermend jî digot digot çîçek strana xwe nadî min ez bixwînim. Min jî got na stran ne ya min e lê dikarî bixwînî. Ev ya xweş e bi rastî. Gelek xweş e, gelek xweş e. Baş em ji te bihîzin wî stranê. Em bibihîzin belê stran me ye Fîrmesk ji Rojhilat ew jî bi rastî dengê wê jî pir hez dikim. Em ê vê strana xwe jî diyarî hemû diyar e ji gelek ciyan jî bername tê temaşekirin hezkirin bira strana me jî ji bo hemû temaşevanên me. Taybetî rojanî pîrî baş xwe bigirî goşegirî Dindinahênê dinya xem xoyî amane tu hatûyî dibê Xwe bi taybetî rojanî pîrî baş xwe bigirî goşegirî Dibê xemî bijî xemî bibê Goşey tarîkî meyxane bigire Goşey tarîkî meyxane bigire Dibê xemî bijî bibê xemî bibê Goşey tarîkî meyxane bigire Goşey tarîkî meyxane bigire Sofî vasiyatî rastî me xoşa wera li gel. noşa Her bijî, her bijî, her bijî, her bijî. Kulîlk can, te gava din got, gava me wî vîdeoyê parve kir te got klîp nine. Baş e ez bipirsim, çima te heta niha klîp nebûne, wê bibe? Yani ya rastî ez çawa bibêjim, wekî hûn jî dizanin mesela vêya ne ku wek çawa dibêjim, bi rastî jî mesela têla aborî de em gelek pirsgirêkan dijîn. Yani taybetî jî ku tu hunera Kurd bikî, tu hunermendek Kurd bî, ji ber ku ez bi xwe jî mesela kesekî maneviyatê diparêzim. Yani ji aboriyê zêdetir ez maneviyatê, bi xwezayiyê, bi kulîlkan, ez bi hunerê van tiştan mesela ez kêfxweş dibim, lê dem bi dem jî mixabin bê aborî jî nabe. Ê ji ê me jî derfetê min ji ber ku karê min tenê huner e, ji birî hunerê tiştek din nakim. Hat bibêjî tu bixwazî tu dikarî bikê lê ku meriv karek din bikê mixabin tu zanî herema me an jî ez bibêjim Batmanê tu karek din bikê tê sibê herê heyanî êvarî. Ê ji ê me jî zarokatiya me bi rastî berî ku em çandê nas bikin em wek zarok jî mesela me dibistanê nexwend mixabin ji ber ku em dixebitîn. Em zarokatiya xwe de jî xebitîn heyanî me çandê nas kir. Êja piştî wê her tim min vêya digot, min digot ez emeklî bûme jî îro pêştir ez naxebitim. Ji ber ku tu bixebitî ew ê huner bimînî. Êja me jî ev huner wek ewekî yanî wek çawa ez dibêjim tiştekî wek nan û av yanî heta carna meriv dibêje bê nan bê av dikarê bijî lê bê huner jî nikarê bijî bi rastî ji ber ku ev huner nebê tê çawa dikaribê xweser piya an jî kesê ku civakekî Birêve dibê hunermend in, rewşenbîrê wê hunerê ne, wê civakê ne. Îja ji ber wê yekê jî delalê bi rastî jî hêla aborî de derfetê me jî çênebûn lê em ê hewl bidin ez jî xwişkê xwe jî me straneke xwe hilbijartiye, straneke mamoste Seyda Goya Gelerî ku berhev kiriye. Em difikirin erê yanî ku em dikaribin li gorî derfetê xwe em ê hewl bidin ku çêbikin bi rastî ji ber ku xwestek jî heye. Ji xwe ez bêjim Muzîk tiştekî wisa ye jî mesela van demên dawî taybetî jî gelekî van stranên gelerî an jî stranê kevin mesela gelek kesî xweşî şîrove kirin meriv mafê wan nexwe ez tevlî wan dibim lê gelek kesî jî xira kirin ser navê popîlîzmê ser navê ez bêjim mesela ziman nizanin dibêje çavrişa min yanî dibêje mesela Ji kul re dibêje kul. Yanî diyar e mesela wextê tê axaftinê tu mîkrofon dirêj dike dibêje ez fêm nakim ez çi bibêjim ez fêm dikim ama nikarim bipeyvim. Lê wextê tê ser meselê mesele bi rastî strana jî qetil dikin, hunerê jî qetil dikin lê ez dijî vana me ez hêvî dikim ku her kes vegerê ser eslê xwe ku karibe berî her tiştî ji ber ku bingeha wê ziman e, wêje ye û tenê nave jî tu stranekî bixwênî. Mesela gelek kes strana dixwênin nizan stran ê kî ne. Yani ev ya jî şermeke mezin e li gorî min. Tu hunermend bî û carna mesela ji min re vêya jî dibêjin. Dibêjin ji ber ku tu şanoger î, şanoger mêjiyê wan zêdetir ezbera wan xurt e ji bera wan. Dikarin strana ji ber bikin ê me em nikarin. Mesela xwe tavêjin pişt vê jî ji mesela ê min repertuara Ez bawerim belkî hezar strana jî ez hişê xwe de min girtiye yani ji ber ku wek teybekî ye mêjiyê me di kîjanê qeyd bikê dimînê. Êja ji ber wê yekê jî em ê hêvî dikim piştî orkestra ew ê Heskîf Defjenên Heskîfê qilîba me yê Şahmeran em ê straneke xwe din jî em ê amade bikin. Erê rast e ez ji bîr nekim hemû gotinên xwe. Yekem car klîba Şahmeran me belav kir gava ku Seyda Goyan bû mêvanê me. Mixabin me vê carê amade nekir lê me li wir qala te jî kir bi rastî di vî bernameyê de. Destên we xweş. Wê duyemîn te tiştên gelek xweş got. Ya dilê min de got lewra ez dikenim lê dilê min digirî bi rastî. Ji ber ku ji xwe pirsa min a pirsakî min wisa jî hebû yanî li gor te asta hunerê kurdî li bakurê çawa ye? Te wisa Hindik jî be te bersîva wî da. Lê tiştek seyrtir çêbûye êdî, êdî wisa xirabtir bûye ku hinek xort henin. Erê ez dişopînim, ez derveyê welatê me lê ez dişopînim bi rastî û hema hema hemû em bêjin ku kesên ku ji hunerê mujîl in ez digel wan têkildariyê de me wê ku ji dil wek te em bêjin. Lê hinek jî hene ku wisa wisa tiştên sêr çêdikin êdî ne ku stranên kurdî diwergerînin bi tirkî êdî wisa dikirine ku stranên nîvî nîvî dikin yanî kurdî dibêjin û tirkî dibêjin. Te wan bihîstiye? Belê belê ew jî êja ez bawer im tiştekî nûjen e yanî dibêjin çi ye gere her kes bike lê ev jî şaş e. Tu bibêjî ya kurdî bêjî ya tirkî bêje. Na na tiştekî pir şaş e tiştekî tê de tune salana salana hatim beravê ez bi rastî jî erê rast e wextê xwe de Eyşe Şan jî gotiye lê ez wî stranê min tu car hez nekiriye yanî çi salana salana hatim beravê çima tu tirkî dikê nav stranên kurdî. Ew pir nexweş e ji bo min. Ez dirêj nekim divê tu bêjî ez dixwazim ji te bihîzim. Ez dikarim heta sibê ser van mijaran biaxivim rastî. Lê divê tiştên xweş çêbin û ez dizanim wek min gotî têkîldariya min gelek di xort û keçên me hene li wir tiştên pir xweş çêdikin, erê nûjen in lê bi tam çêdikin, bi kurdewarî çêdikin, destên wan xweş. Lê hinek jî hene ku qet wek te gotî kurdî jî nizanin, mala xwe de kurdî jî naaxifin lê wisa populer bûne êdî tiştekî seyr. Belê belê. Ev ya hinekî li gorî min mesela tamam kêmasiya wan çiqas jî hebe hinekî kêmasiya wan kesê ku li wan guhdarî jî dikin. Yanî yek hebû kesekî şanoger digo ez û hevala xwe her du yekî biyanî ye her du şanoger in êja hevjîna wî dertê ser dikê piştî ku lîstik diqedê temaşevan radibin ji piya saetekê jê re çepka didin. Jina wê jî diçê malê hevjîna wî dibêje ez îro çawa bûm dibêje îro Qet ne baş bûyî. Dibêje çawa ez ne baş bûm? Dibê salon rabû ji piya ji min re çepka dan. Dibêje tu ne baş bûyî ji ber ku temaşevanên te ne baş bûn. Êja ê me jî bi rastî hinekî jî temaşevan girîng in. Ew temaşevan çi zanin? Mesela rexnegir mixabin kêm in. Erê belkî yek dido hebin, sê çar hebin, deh hebin dinivîsin, dibêjin lê bi rastî jî kêm e. Em dema ku mesela tiştekî hunerî dinirxîn em çi şêwazê dinirxînin? Yanî tenê muzîka wê ji min re baş tê an ew naveroka wê ye ez bibêjim hêla wêje de mesela wê rojê yek kî bû min jê pirsî min got tu helbestên yanî tu ji helbestvanên klasîk kî hez dikî got ez kesî nas nakim. Ê min got tu kesekî nas nekî tu hunera çi dikî? Ê dibêje ji bo min helbest ne girîng e ez tenê stranbêj im. Ê min got van helbesta tu strana ji ku têne dîsa helbest in. Ê dibê ez ê mesela ê modern jê were tenê Huner ê mesela ê îro roja me ê populîst in jê re klasîk ne girîng in. Yanî çanda wî ji ku tê ne xema wî ye. Tenê dibêjî ez bibêjim. Yanî bi rastî jî evêna kêmasiyê pir pir mezin in. Nezanî dibêjî ya malxirabî ye. Gere meriv piçekî li xwe vegerê, li xwe vegerê û bifikirê. Mixabin belê tu gelek rast dibêjî. Kulîlk can bi rastî tiştekî wiha heye îro hevkarê min te nas kir pêşiya bernamê de Kekê Mehdî û Newroz Ozan ew jî her dinivîsînin dibêjin divê tu jî stranekî bêjî ez nizanim ez bêjim. Belê belê kerem ke belê belê kerem ke. Ez nizanim wê dengê min derkeve ya na, ku dengê min dernekeve ji niha ve lêborîn dixwazim. Lê ez dilê wan jî neşkînim. Tu jî bi çekî bêhna xwe bide. Belê belê kerem ke na na kêfxweşî ez ê jî guhdar bikim. Dibêjin gul nexweş e wey gulê zera. Dibêjin gul nexweş e wey gulê zera. Rebenê bextê reş e. Wey gul, wey gul, wey gulîzar. Derdim yek bû te kir 100,000. Ez ji vî canê xwe bûme bêzar. Ah derdim yek bû te kir 100,000. Ez ji vî canê xwe bûme bêzar. Gula min gula zere wey gul zerînê. Gula min gula zere wey gul zerînê. Ber çavim here were wey gul wey gul wey gulî zer. Derdim yek bû hezar. Ez ji vî canê xwe bûme bêzar. Ah derdim yek bû te kir 100,000. Ez ji vî canê xwe bûme bêzar. Saeta te jî xweş be. Nizam çima dengê Serhediyan wisa teva xweş e. Nizam çi ye. Serhedî be. Erê, erê. Bijî. Îcar hem dengê te guhdar bikin. Sabi spas. Ez ê jî wisa straneke me behsa Eyşe Şan kir em straneke wê jî bêjin. Ez nizanim kî me temaşe dike bi rastî jî kî temaşe nake lê hezkiriyên me jî ev demek dirêj e ji ber ku ez derneketime wisa bernameyên zindî ez silav û rêzên xwe yên germ taybet ji bo hemû hezkiriyê xwe jî dişînim yek bi yek Bêrîvan anha li Rihayê li me temaşe dike. Mazlûm û birayên xwe jî anha li Îzmîrê li me temaşe dikin û her wiha li Mêrdînê, li Batmanê, wekî din Stenbolê li ku derê li me temaşe dikin silavê xwe yê germ weke min gotî ez nizanim bi rastî jî ez nabînim lê peyamê ku hatî ji xwe spas dikin ji we re. Ez dibînim gelek gelek coş in û guhdarî men in û ez dixwazim du stranan pêk heve bêjî baş e? Tamam ser serê xwe ji ber ku zanê hinek ew ke yanî em hunermend hinekî dema ku temaşevana jî nebînin wisa yanî ser dikê jî wisa ye mesele çav çav nên an jî dema çapika lê nexin wisa germ nabin êje ez jî li vê derê nabînim ez nizam kî heye kî tune. Bi rastî ez çepikan jî dibînim wiha jî dibînim wiha jî dibînim lê tu dixwazî tu bi telefonê beşdarî mixabin tu nikarî bibînî. Telefona din jî min aniye lê min nedî nizanim. Min telefonek din jî aniye lê bawer ke ez demek dirêj e wisa ji teknîkê dûr bûm ji weşanên zindî min xwe ji bîr vekiriye. Bernameyê lê binêre li gorî wî bersîva wan bide. Tamam sabe ama silavê xwe germ dişînim bi rastî jî ji bo hemiyan ez gelekî ji wan hez dikim û ji bo hemû hezkiriyên me yên anha. Em min ê ji Eyşe Şan gotibûna. Tamam ser çava. Tamam. Were keçê keçê navze beşa Were yadê yadê navze beşa Ez heyrana çavê reşa Qurbana çavê reşa Were keçê keçê navze beşa Were yadê yadê navze beşa Ez qurbana çavê reşa Heyrana çavê reşa Were yadê yadê ez nexweşim Were yadê yadê ez nexweşim Nexweşê çavê reşim Heyrana çavê reşim Were yadê yadê ez nexweşim Were yadê yadê ez nexweşim Nexweşê çavê reşim Heyrana çavê reşim Were yadê yadê nav kereka Were canê canê nav kereka Ez radîsim çavereka Ez radîsim çavereka. Were. Naze Were keçê keçê naze beşa Ez heyrana çavê reşa Qurbana çavê reşa Ev wisa yek em ê yeke din jî ji Mihemed Şêxo bêjin. Pervîn keça nû gihiştî ew delala xwe dihiştî. Pervîn keça nû gihiştî ew delala xwe dihiştî. Çaxa serê xwe li min hilda cerg û dilê min biriştî. Çaxa serê xwe li min hilda cerg û dilê min biriştî. Me biriştî. Xas bêjim pir şêrîn e, keça têra min alîn e. Çiqas bêjim pir şêrîn e, keça têra min alîn e. Ji ber bext û peymanên xwe, dûr û jimara min werîn e. Ji ber bext û peymanên xwe, dûr û jimara min werîn e, min werîn e. Pervîn keça nû gihiştî, ew delala xwe dihiştî. Pervîn keça nû gihiştî, ew delala xwe dihiştî. Çaxa serê xwe li min hilda, cerg û dilê min biriştî. Çaxa serê xwe li min hilda, cerg û dilê min biriştî, min biriştî. Gelek spas canê. Tu westiyayî? Na. Spas xweş. Na na ez zû bi zû nawestim. Spas yanî kelecana yanî bi rastî germahiya te jî wisa yanî meriv hîs dike ê ku wisa ew germahî dibîne meriv zû bi zû nawestê jî û ez wisa gelekî bi rastî kêfxweş bûm îro ku ez bûm mêvanê te. Yani me qet hevdû nedîtiye jî ez Nesrîn pir baş nas dikim. Navbera me pir baş e lê baş e ku min te jî nas kir bi rastî ez kêfxweş im. Gelek spas dikim. Tu tu Yasemîn jî nas dikê bawerim ew jî me tam ne. Em silavê xwe li Belê belê ez malbatê tevî nas ji xwe çend cara min dawetî Îzmîrê kirin mala wan ava ez bawerim pîrka te ew jî gelekî strana çîçekê hez dike em ê jê re stranê diyarî jî em ê bibêjin. Erê em ê bêjin. Ew ew jî niha guhdar dike dizanî ta pîrka min jî niha guhdar dike. Rastî wî ez têm destê wê dayê ez silavê xwe germ dişînim. Em dem bi dem diaxivin em dem dem diaxivin ez pir ji wan hez dikim bi rastî jî. Ji xwe dedît gelek pirsê min hebû te bi xwe bersîv da hêj ku min nepirsît te bi xwe got wek tu ji bilê huner û çandê tu karê nakê. Erê. Lê ez dizanim ku komek we jî heye ku hûn wisa digerin li Kurdistanê. Ew jî gelek xweş e bi rastî. Dikarî biçekî qala wî komê bikî? Belê. Yani ya rastî hê nebûye qismet dibêje ya ji ber ku me berî pandemiyê me dest pê kir me mamoste Samî li Erbanê dida êca ê me jî wisa me perwerdeke profesyonel bi rastî jî nedîtibû. Yani ê me kêmasiya me ew bû me xwe di nav hunerê de dî belê lê ez bêjim wisa bi nezanî ha me dî mesela min nizanîbû şano çi ye gotin tu dayikek kurdî tu dileyîzê tu ser dikî bi rastî jî me nizanîbû esrûman çi ne me dî esrûman destê me de ne îja ji ber wê yekê min jî xwest û min got xwişka min Nesrîn mamoste Erbanê ye jî pir xweş lê dide ew ji me hemiyan serkeftîtir e Canan jî îja min got vana hene qet nebê Derfetê me tinin bi rastî jî em biçin Amedê an Stenbolê ciyek din. Ê min got em nikarin herin em mamoste bînin. Min rabû ez ketim nav hewldana vir de wir de me mamoste ji Îzmîrê anî mala wî ava mamoste Samî Huseynî. Hat sê meha ser hevdî rojê di heftiya perwerde da me. Me koma defjenên Heskîfê wisa ava kir. Me got mixabin Heskîf li ber me bû, ber çavê me bû û her wiha Heskîf bi rastî jî dîroka ne tenê ya Batmanê hemû cîhanê bû. Êca ji ber wê yekê me got Heskîf mixabin bin avê de hiştin lê Heskîf dîsa jî mayînde ye ji bo me ciyê xwe ye. Em ê jî navê wê her tim bihêlin û ji ber wê yekê navê min jî Kulîlka Heskîfê jî ji xwe ji wir tê û me navê koma xwe jî wisa. Êja em 15 kes in, piranî jin in. Kesê ku di nav de ne jî hem xebatkar in, hem dayîk in û her wiha tên jî bi rastî Batmanê ji hunerê gelekî hez dikin. Yanî hem Batman di hêla şano de jî di hêla muzîkê de jî gelekî gelekî pêşketî ye. Ji ber ku ew jî yanî van demên dawî her kes dizane. Mesela xwişka min her tim di heypeyvînên xwe de vêya dibêje Nesrîn zewiciye sê heb kurê wê hene dibêje ku ez stresa xwe ji hunerê derdixim. Dibêje mesela dema ku ez erbanê didim dibe ew Ewa min her tim diçê yanî dibêje ez xwe ji nû ve dibînim yanî ev ya bi rastî jî girîng yanî ji ber ku dibêje esrûman dengê jinê ye yanî her tim vêya dibêje dibêje dengê me ye yanî ew qêrîna me ye ku ez lê didim helbet wek zarokê xwe jî em ji wan hez dikin yanî em zirarê nadin wan yanî belkî mesela temaşevanên me bêjin dema ku li wan dixin wisa hemû ewa xwe ji wan derdixînin lê na bi rastî jî mesela carna Em diçin cîna yek tê erbanê wisa radike ez dibêjim ji kerema xwe re ciyê wê xira neke. Yan jî carna ez dibêjim saza min cemidiye wisa ciyê wê gerek xweş bê. Yani wek zarokê xwe em li wan dinêrin. Êja koma me jî me qilîba yekemîn Şahmeran Seyda Goyan mamoste mala wî ava wî ji me neşikand. Cara yekem ew jî bi me re kete stûdyoyê. Yani ez jî cara yekem ew jî cara yekem. Erê, wê jî got, erê. Erê, êja me ew Ji xwe re dibêje ez ne stranbêjim yan hunermend im. Ya ez dibêjim dengê te xweş e, dibêje erê dengê min xweş e lê divê mirov wisa jî bibe. Zanî ez her kes hemû kes karê xwe bike. Ji ber wî jî ez gelek rêz didim wî. Dibêje ez ne stranbêjim, dengê min xweş e lê ez ne stranbêjim. Wisa. Belê. Û ev jî hinekî ew ke jî mesela me doh jî me ser vê hinekî nîqaş dikir. Gelek kes derketine ya mesela ji xwe dibêjin ez Ozan, Ozan Çîçek, Ozan Evîn. Êja digot mesela gere viya bêhlin ku hez temaşevan an jî gel ji wan re wî navî bike. Mesela vêga em ji mamoste Seydar em dibêjin dengê te pir xweş e. Gere strana bêje dibêjê na mesela dibê ez ne huner ez tenê karê hunerê dikim dibêjê ez lêkolîner im. Yani ew bi xwe nabêje ez hunermend im jî lê li gorî min hunermendê herî mezin ew e. Tê bêje çima? Ez bawerim anha li me temaşe dike wa ji me re serkeftin ji Evîn xanim û kulîlka. Sabe spas mamoste Seyda me jî tam goya me fesadiya te dikir tu hatî. Êja zanî delalê ê weke mamoste Seyda bi rastî jî ne ku vêga li vê derê min nizanîbû li virê jî ê weke wî ne hunermend. Lêkolîner e mesela afirîner e û ez bêjim derbarê ev stranên ku van demên dawî kî dibêje mesela gelek kes nizanê ku strana Çîçekê Erê ev deh sala ye mesela min jî distira lê piştî ku Mem Ararat stira popîler bû kes nizanê ya ku Seyda Goyan mamoste berhev kiriye. Ez bêjim gelek gelek stranê din stran ê wî ne kesê ku bi rastî jî hunerê ema tiştekî ji bin kevirekî derxê deynê wê derê ew ji bo min hunermend e. Ne ku rabe û gelek kesa jî mesela hunera wî birine ez bêjim stranê wî xwendine navê wî nanivîsîne ji wî bêhtir ez aciz dibim. Bi rastî ji wî bêhtir ez aciz dibim çunkî ev kedxwarin e. Ev di aliyê hunerê de dibêjin tu çima yanî qet nebê navê wî binivîse an jî lê bigere bêje mamoste Seyda jî pir mutevazî ye. Kesê weke wî zêde ne jî. Qet nebê wextê we tiştek kir destûr bixwazin bêjin destûra te heye yan na. Ji ber wê yekê jî ez bejna xwe li ber hemû kesên ku Hunerê diafirînin û hunermenda re ez bejna xwe tewînim bi rastî jî. Ez jî wisa, ez jî wisa. Bi rastî jî ez jî wisa. Wek te difikirim. Erê. Car em çîçekê guhdar bikin. Ji ber ku dapîrka min guhdarî guhdar û dixwaze. Guhdarî dike? Erê ez bawerim godarî bikê em silavê xwe germ dişînin. Bi rastî jî min qet nedîtiye lê ji malbatê pir hez dikim. Ê ku dûr bin jî ew germahî nêze silavê xwe germ dişînim ji bo Îzmîrê dayê. Em ê vê stranê ji bo te û ji bo Yasemîna xweşik û ji bo Nesrîn ji bo hemiyan bêjin. Û ez ne şaş bim ji Sêrtê jî li me temaşe dikin. Bira silavê germ bo Sêrtê jî biçin û mamoste Seyda ji bo te jî. Çiçekê çiçekê nazdarê çiçekê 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 Nesibê me Bila çîçekê jî wisa kurt û kurmancî ji bo we hemiyan were. Her bijî her bijî Kulîlcan. Bawerim dîsa pirsgirekê teknîkê de heye ku Nesrîn dibêje dengê te di defê de erbanî de winda dibe. Mixabin. Tam ez hêdî lê bidim ji bo xatirê we ez hêdî lê bidim an jî ez lê nedim. Erê saz jî wisa biçekê têkil hev kir. Ez bawerim ku ji ber ji ber telefonê ye tu bi telefonê beşdarî ez wisa dibêjim. Na na Almanya û Batman ji hev dûr e ji ber wê yekê wisa biçekî. Dibe dibe. Lê em stranekî bê ku erbanî bê ku saz ji dengê te bihîzim. Baş e? Dibe? Tamam, çê dibe, çê dibe. Dibe serçava. Vêga an pişre, vêga. Vêga. Tamam. Dilê min dilê yarê dilo yo yo dilo yo yo dilê min dilê yarê dilo yo yo dilo yo yo Avê berdin şkoka darê dilo yo yo dilo yo yo Avê berdin şkoka darê dilo yo yo Şekerê şabê avê berdin şkoka darê dilo yo yo şekerê şabê. Her bijî can, her bijî. Kulîf can, min gava din ji te re got ku tu komekê de beşdarî te qala wî kir ew koma Erbaniyê lê tu tu û gelek kes beşdarê komekê din in jî komên rêvîtiyê ez bêjim wisa ku Belê. Hûn Ê xwezayê, xweza û wênegiriyê. Bijî. Erê, ser wî jî hinek tiştan bêje, ez dixwazim. Belê. Yanî huner ji xwe li gorî min huner û xweza bi hev ve girêdayî ye bi rastî jî çawa ku ez jin û xweza ez bêjim jin û huner, huner û xweza vana hemî tekîldariyê hev in. Yanî roja ku bawer bike em neçin xwezayê yanî ez wisa Dibêjin yanî ji navê min e jî bi rastî ji xwezayê ve pir pir girêdayî me. Îja ji ber wê yekê kesê ku li wê derê ne jî mesela kesê li xwezayê hem birayekî me yê gelekî hêja ye û hem jî. Serokê ew ê ye Dîcle Doğa Fotoğraf Derneği ê komelê. Birayê hêja Dûrzan cîran û her tim vêya dibêje. Dibêje li xwezayê ego tune ye. Li xwezayê ji xwe hezkirin, xwe ecibandin tune ye. Li xwezayê ji hevdû hezkirin heye. Dibê wek ewekê bifikire, wek çi digotin sera de ne. Dibê kesê ku ew ê dimînin mesela li xwezayê dikevin xwarê ê din li jorê dimînin. Êja ew hevalê me wê derê jî bi rastî hemû yanî bê wisa aborî, bê menfeet wisa ji dil in kî ji dil ji hev hez dikin. Yanî min wek malbata xwe care yekem wek kesê ku min wan dî wisa wek malbatekî ez pir pir ji wan hez dikim. Mesela Bismil ciyekî biçûk e, navçeyeke biçûk e lê dema ku ez diçime wê derê ez gelekî tê bêjî qey Carna mesela şevalê xwe re dibêjim ez diçim Bismil pir kelecan dibêje tê bê qey tu diçê Parîsê an Rûsyayê ew qasî kelecanî divê. Bismil navçeyeke biçûkê tu çi dikê li wê derê? Ew rih girîng e bi rastî jî yani ew hevaltî ew hezkirin û ez bawer im anha li me temaşe jî dikin min kêleka dî peyama Özlema xweşik dî ew mamoste Çelebî malbateke pir hêja ne. Gelek gelek malbatê wisa û her wiha malbata birayê me yê hêja Dûrzan Cîran û ew jî. Em dem bi dem diçin xwezayê jî yanî gelek xebatê me yê wê derê jî çêdibin û her wiha mesela ji bo zarokan zivistanê mont an tişt û miştê din wisa me berhev dikir me ji bo zaroka dibir gunda taybetî ewa vê birayê me yê hêja Dûrzan Cîran û dikê dûrzana bî em jî helbet piştgiriya wî dikin pê re û em çûn geliyê Godernê me wan dera paqij kir mesela aliyê xwezayî de wisa kesê ku diçin seyrangihê mesela wan dera gelekî qirêj kiribûn. Em jî ser navê koma xwe me çû me wek pêşengiyekê piştî me baro jî çûbû. Bi stranê xwe em dibêjin car carna ez erbanê dibim ji wan re em lê didin. Xweş e yanî gelek hevalê me bêje li hemû welatan kes Li ewê de ne yanî bi rastî jî hem li komelaya me hem jî. Yani hemû kes dikarin beşdarê wî komê bibin. Tabi tabi ji xwe ya rastî hemî kom ew ke koma wênegiriyê ye, wêneyîstan êja komele jî heye. Me kiriye komele jî li ser wêneyîstanê 13 000 14 000 kes hene ev hemî jî hema bêje piraniyê wan jî nas û dost in tên ji xwe. Mesela ji Başûr tên, ji Rojhilat tên, ez bibêjim ji Ewropa tên, Nesrîna me ji xwe Par me wê nedî ji ber pandemiyê ew tê wekî din hevalê me yê din pir in. Yanî berî her tiştî bi rastî jî pere, aborî îro diçe lê ev hevaltî, ev hezkirin her tim mayînde ye. Yani ez gelekî kêfxweş im. Ez wê enerjiya xwe ji wan hevala digirim bi rastî jî pir pir hêja ne. Hem kesê hevalê me yê xwezayê û hem jî ê hunerê jî her wiha. Yanî vana girîng in bi rastî jî ez pir hez dikim. Hêvîdarim em jî têkilê wî komê bibin rojek. Lê divê em destûr ji kekê Durzan bixwazin. Dibêje kesê ku her tim dibêje divê kesê ku hanî ego filan bêvan tune bi her kes dikare deriyê me ji her kesî re vekiriye nana ser çava me kêfxweşî bibin li ser navê komê jî ez te dawet dikim ser çava dikarê werî û silavê xwe germ ji bo hemiyan yek bi yek dişînim. Bijî, bijî. Gelek spas. Bi rastî jî gelek kar û xebatên xweş in bi rastî ew têkildarî, ew germayî her dijî ji wan re bi rastî. Kulîlk car saetek borî car em wa bikin bi rastî bînerên me henin coş in lê ez naxwazim te biwastînim duhê jî te te gelek mijûldar bûyî. Car em stranekî zindî ji te guhdar bikin dora gotinên te nê dawî êca em biqedîn. Baş e? Baş e. Belê. Ku daxwazî hebin stran an jî hebûn tinebûn nizam min nedî ku hebin ku ez zanibim dikarim wan jî bêjim. Na, vî gavî tune. Tu bi dilê xwe. Fermo. Tamam. Em ê wisa straneke din rîtmîk bibêjin. Bira her tim bira hemû stranê me bi coş bin, bi rîtmîk bin. Me goya do sersal jî bû. Bira sala me ya nû jî wisa Em hêvî dikin ku êja bi rastî jî bibe sala me yanî bi her awayî ve êja saleke bi xêr û xweş dibêjin ya. Ez erbanê nedim na xwe dengê wê pir dihat. Aha xwestinekê hat Nesrîn nivîsandiye çawa dikarî min vir bihêlî? Çawa tu dikarî çawa tu herî li min Çawa tu herî? Bawer bike bêje ez wêya ez wêya nizanim bêje ez ê taybet rojekî ji te re bêjim. Nesrîna min. Erê ez ê vê stranê diyarî te bikim û her wiha Bêrîvan Urfayê li me temaşe dike vêga peyam ji min re taybet şandiye. Bêrîvana min silavê û rêzê xwe yê germ dişînim ez ê stranê diyarî te jî û diyarî Nesrîna xwe jî bikim baş e? Ka ez kîjanê bêjim, em kîjanê bêjin. Ez kîjanê bêjim. Nesrîn em bibore me gom wê stranê nizanin lê em ê straneke din rîtmîk bêjin baş e. Gelo bê ka ew kî bû, nebiyeke botî bû, yanê ke Amedî bû, yan jî ew Serhedî bû, na wele Batmanî bû. Gelo bê ka ew kî bû, nebiyeke botî bû, yanê ke Amedî bû, yan jî ew Serhedî bû, na wele Batmanî bû. Yekta ketê berê çavbelek, horî perî çavbelek, kezî reş porî xelek, me hej me kar kir gelek. Yekta ketê berê çavbelek, horî perî çavbelek, kezî reş porî xelek, me hej me kar kir gelek. Gelo bê ka ew kî bû, nebiyeke botî bû, yan yeke Amedî bû, yan jî ew Serhedî bû, na wele Batmanî bû. Gelo bê ka ew kî bû, nebiyeke botî bû, yan yeke Amedî bû, yan jî ew Serhedî bû, na wele Tetwanî bû. Erê wala Tetwanî bû. Bira silavê wê germ ji bo Tetwanê jî biçin. Erê min ji xwe bîriya Tetwanê kiriye ew jî mijarekî din. Cana min, tu gotinên xwe nê dayî bêje çi ji dilê te hatî wî bêje. Baş e? Belê baş e spas. Astengî sansür tune. Çi ji dilê te hatî wî bêje. Sabê spas. Ya rastî îngî mixabin di her hêlê jiyanê de em hatine sansûrkirin, astengkirin. Yanî mesela heyanî vê emrê jî carna wextê tu dixwazê biaxivê yanî bi rastî jî di her hêlê de ne tenê mesela hem di aliyê civakî de, di aliyê wekî din de yanî her awayî ve jî yanî em her tim hele taybetî ku tu jin bê mesela tu mêr bê belkî tu zehmetiyek dikişînî lê di ber ku jin bê mesela hê jî vêga ez bêjim tu hunermendekî jî lê dîsa jî bi rastî gelek gelek zor û zehmetiyan Ji ber ku tu hatî car carna dema tu dixwazî tiştek bibêjî tu difikirê tu dibêjî eceba hanî wê çi ji ber ku her tim wisa me hîn kirine me fêr kirine berî her tiştî ez dixwazim ku em ji vêya derkevin ev jî wek travmayekê mixabin heya kengî wê me re bê em nizanin lê ev ya bi rastî ji merivan difikirîne û xemgîn dike lê berî her tiştî ez spasiya te dikim ku bi rastî jî ez îro bûm mêvanê te ez gelekî kêfxweş bûm te kengî xwest ez li vê derê me tembûra min û erbana min amade ye. Ji bo bernama te ya xweş û ji bo hevalê teknîkê jî silav û rêzên xwe dişînim û her wiha yek bi yek hezkiriyên me yên ku îro li me temaşe kirin tiliyê we neyêşin ê ku yek bi yek peyam şandin ê ku bixwazin dikarin rûpelên min hene Kulîlka Heskîfê û her wiha li ser YouTubeê jî dikarin ê ku dengê me hez kiribin an jî bixwazibin guhdarî bikin bêjê Ev kî ye? Me vêya nû dît. Ev ji ku derê hat? Keçikeke Heskîfê ye, karin wêya bişofînin, kulîlka Heskîfê. Û bi rastî jî ez ji hunerê hez dikim, heyanî emrê min hebe ez ê li pey şopa hunera xwe biçim. Çiqas astengî hebin jî, lê berî her tiştî jî ew enerjiya min î pozîtîf ez ê her tim wêya biparêzim. Û ez vêya jî dixwazim ji hemû hezkiriyên me ku her tim bi enerjiyek xurt, enerjiyek baş û berî her tiştî ji jev hez bikin. Bi rastî jî hezkirin meriv dikarê bibe her hêlê. Ji ber ku jiyan li ser hezkirinê hatiye avakirin. Ku em ji hev îro hez nekin, em ê dawa çi bikin an em ê çi yanî em ê li pey çi bimînin. Ji ber wê yekê berî her tiştî hezkirin, em ji hev hez bikin, em qedrê hev bigirin û ez ji we hemiyan hez dikim. Ji xwe jiyana min li ser hezkirinê ye. Silavê xwe yê germ ji bo we hemiyan dişînim. Eger min serê we jî êşandibê biborin. Te serê me neyşand, te bi rastî jî wextekî gelek xweş bi me da derbaskirin. Ez viya jî bêjim, ji xwe te negotiya jî wê min gotiya. Her mêvanê xwe ra jî wisa dikim. Divê ji bo me tenê wisa tilî kirine tik kirine lê YouTube bi rastî jî ji bo we pir girîng e. Lewra ez tika dikim ji bo ji bînerên xwe ku te bişopînin di YouTubeê de bi taybet. Newsa? Sabe spas belê. Heskêfê newsa? Aha kulîlka Heskêfê belê. Ser YouTube jî medyayê Yani hemî ew medya civakî jî kulîlka Heskîfê dikarin bişopînin. Ku hevkarên min bikarin wiya bînin ser ekranê wê pir baş bibe ku bibînin bînerên me hesaba te yê YouTubeê wê pir baş bibe. Sabi spas. Bi rastî jî ez gelekî kêfxweş bûm. Yani germahiya dilê te tayî siyet. Bernama te jî teyîsiye ez bibêjim her awayî. Yani bi rastî jî huner merivan xweşik dike. Yani huner bi her awayî merivan xweşik dike. Mirov mirov xwe wisa ciwantir dibîne. Ne wisa wisa xwe bi kêf hîs dike. Ez jî digel te me. Gelek spas dikim Kulîlka Delal. Bi rastî gelek gelek spas dikim. Û her wiha ez jî xatir bixwazim. Bînerên hêja gelek spas dikim ji bo we ku we me tenê nehişt. Û her wiha ez dizanim ku hînê xwişka me bişopînin di YouTubeê de. Kulîlka Heskêfê binivîsînin hûn ê bibînin. Bawerim hevkarên me hêşta nedîtine. Nizam wek Kurdî te nivîsandiye. Kulîlka Heskîfê ye. Kulîlka Heskîfê ku. Okay. Bînerên me ku bixwazin û hêvîdar im ku bixwazin. A dîtin. Fermon eva ekranê de ye. Gelek spas ji bo hevkarên min. Wek din em ê dîsa 15 rojê hev din bibînin bînerên hêja gelek gelek spas dikim ku hîn pen re bûn ez gelek gelek ji we hez dikim û ji karê xwe hez dikim ji hunermendan hez dikim dijî Kurd û Kurdistan şeva mîna xweş hay ji xwe hebin ji koronayê dûr bikin. Em ê bi klîba dawî bi navê Birîndar ji dengê Kulîlkcan guhdar bikin bi xatirê we. Oy ez delwektim te bimrim wek tayê bavê te bimrim wek felatûn kelatûn te were hêj canê canê min Oy deşt û zozan tev şîn bûyî li esman da geştibû.